Roja 24ê Ragihandina ji dayikbûna Mesîhî ya şadgera. Loqa 2, 14 Meznahî bû Xwedê li bilindahiyan û li ser erdî jî aştî bû mirovan yên ku Xwedê jê razî. Xwendina evrokeya Pertoka Pîroz Loqa 2, 8 ta 20 Bîne pêş çavên xwe tu şivanekê li gel hindek hevalên dî yên şivan li Bêtlehmê demê komaka firîşteyan bo hewe diyar dibin. Ew dengûbasekê mezin derbarey ji dayikbûna qurtalkerî ku berî çend hezar salan pêşbîniya wê hatiye kirin. Dibêjne hewe, erê da hestê te çi bît û te çi karvedan hebît? Çîrok behsê hindek şivanan diket ku dîdevaniya şahidiya meznahiya Xwedê kirine. Ya diyar e evan şivana li ewê şevê da rî bi rî dîtneka dîmenekê mezin bûne. Demê firîşteyê Xwedanî ji nîşkekê ve bi wan diyar bûy û meznahiya Xwedê li dewrûberên wan birisqiye. Ku tirseka mezin li dev wan dirust kiriye. Çi peyameka mezin e ji bo xelkê hemiyê hatî. Ji ber hezjêkirina wî bûme. Xwedê kurê xwe yê êkane da evê cîhanê da ku gunehkaran ji guneh û mirinê qurtal biket û nêzîkê wî biket. Sehkê ku Xwedê sozê bi aştiyê didete ewan yên di razîbûna wî da. Belê ew xelke kê ne? Ew kesene yê ku bi rêka baweriya bi Mesîhî bi rêga keremê hatiye qurtalkirin. Ev e ne bi tenê bo nifşek yan jî miletekî taybet e, belku ji bo hemî mirovayetiyê ye. Bo ewan yê ku peyama Mesîhî bi bawerî wergirtîn ne bi rêkên maddî. Peyama firîşteyan ew mizgîniya xweş bû ku aştiya rasteqîne bi rêka Mesîhî hatiye wergirtin. Ne bi rêka bizavên cîhanê. Bizane ku aştiya rasteqîne bi tenê rêka kerema ji dev Xwedê dihête wergirtin. Xwedayê me yê ku em afirandîn û hez ji me diket. Gelekê dilxweş e aştiya xwe bi ser me da bînît. Xwedayê me gelekê dilxweş e me bikete ew corê mirovan yên ku di razîbûna wî da ne. Piştî şivanan guh li evê deng û basê bûyn, erê ewan çi kir? Ew bêdeng neman û nerawestiyan belku ewan helwîst wergirt. Belê ewan dest bi kirêkarî kir, ew çûne Bêtlehmê û piştî dîtina bi cih înana ragihandina firîşteyan, ewan ev deng û base wekî nihêniyeka di navbera xwe de neparast. Li şwînê ew çûn û ew deng û base balav kirin ku derbarey evê zarokê yê bi wan hatî ragihandin. Erê xwişk û birayên min ê hêja, erê ma em jî bi evê mizgîniya Mesîhî nehatîne raspardin? Xwedê em yên bi mizgîniya Îsayê Mesîh raspardîn. Ev mizgîniya ya hêzdar e ji bo qurtalkirina gunehkaran ji dozexê û sizadana herûher û înana xelkî bo nik Xwedê. Erê ma çêdibît em evê mizgînê bo xwe bihêlên û li gel yên dî balav nekeyn? Nexêr. Bizane ku ewan şivanan ev mizgîniye ji dilşadiya xwe ragihandiye. Ewan Mesîhê pîroz dît û bi lez gote yên dî jî. Ewan ne ji ber neçariyê û mizgîniya Mesîhî radigihand. Belê çunku ewan şadiya bêsinor hebû. Ev ca noke da pisyar ji hewe bikem. Erê hewe şadiya niyasîna Îsayê Mesîh taqî kiriye? Bila em bawerdar wekû şivanên Bêtlehmê kar bikeyn û ev mizgîniya gehiştiye me li gel yên dî jî belav bikeyn. Mesîhî aştiya Xwedê bo me înaye. Ev ca bila em jî ewê aştiyê bo yên dî jî bigehîn da ku mezinahiya Xwedê li esmanan ronahî bidet û aştiyê li ser erdî bo ewan yên di razîbûna wî de bihête dan. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Li demê ahenga ji dayikbûna Îsayê Mesîh, çawa te divêt mizgîniya Mesîh belav bikey û te divêt li gel kê belav bikey? Nivêj, Bavê me yê li esmanan. Sopasî û pesna te dikin ji bo dayîna aştî û hezjêkirinê. Wekû heza xwe, tu paqijiyê û kerema xwe dideye me. Ne bi tenê di evê serdemê de, belê li paşerojê jî. Spas bo mukomkirina me di Mesîhê de bo nixaftin û niyasîna me bi wî. Bê Mesîh çi tişt nîne encam bideyn da ku aştiyê li gel te bi dest ve bînîn. Çunku em gunehkarîn û ji hejî mirinê ne. Em spasiya te dikin ku te bi kerema xwe aştî bi me bir û te em kirîne cihê razîbûna xwe. Bi navê Îsayê Mesîh. Em evê nivêjê bo esmanê bilind dikin. Amîn.